Gelek cara dibihîzim tê guhê min bi ino Qehreman Êzîdî fitnê navbeyna Kurda dike. Qehreman Êzîdî Kurdistan kir çar parça. Qehreman Êzîdî Hijgo Celalî û Berzanî hevdu bikujin. Qehreman Êzîdî Kurdistan kir çar parça. Qehreman Êzîdî dijmin anî ser welatê wan. Qehreman Êzîdî bû roja Harûn teslîmî dijmin kir. Heger ew her pênc qorociyê go teslîmî dijmin kirîn Harûn. Heger her pênc Êzîdî bûa, Êzîdî bûna bawer bike ji Xwedê ne ferman, tinebûna Êzîdiyayê bihata. Dawiya Êzîdiya ji kokiyê rabûa. Xiyanetî û nebaşî û neqenciya wan ku ûn bi hev dikin, ti miletê dinyayê bi hev di nake. Ser vê sosyal medyayê we şehîdê xwe di binê axê derê xistin. Hestiyê cangoriyê xwe di binê axê de nehiştin. Alik we nema ku we neşewtand. Serok û rêberkî we nema ku we xeber nekirdî. Bê exlaqîk nema ku we bi hev di nekir. Tiştek namîne ku hûn bi hev di nakin û hûn ê tarî jî bên guhê xwe û zibala xwe bavêjin ser yekî hûn ê bê wela qehremanê Êzîdî. Qehremanê Êzîdî. Na çima qehremanê Êzîdî Êzîdî ya û ji me aciz in? We yekî Êzîdî nedîtiye wilo bersiva we bidê. We yekî Êzîdî nedîtiye ku cerî a û bi mêrxasî sênga xwe kê sênga we. We tu midaim Êzîdî dîtine bindest û Êzîdî dîtine feqîr û melûl û rezîl we dîtine li ber destê xwe. Qehreman Êzîdî ji ku dê di serê me de derketiye? Baş e wekî Qehreman Êzîdî vê qafetê nabeyna we dikê. Qehreman Êzîdî nahêlê hûn bibin yek. Qehreman Êzîdî nahêlê welatê we ava bê. Xweliya vê qa dinyayê li serê we bê. Çarka diya we li serê we bê. Got heta niha mêrik li nava ne û fîşekê bike serê Qehreman Êzîdî, Qehreman Êzîdî tune bike bikuşê. Yanî Qehreman Êzîdî wela destxweşî daye Hecî Şe'bî. Destxweşî daye Hecî Şe'bî. Cenabê Serok Mesûd Berzanî fewc ji Hecî Şe'bî çêkirda. Çima naçin gazneya xwe jê nakin? Tu Hecî Şe'bî nimêja we yek nimêja, fatîha we yek fatîha ya, heca we yek heca, Allahê we yek Allaha, dînê we yek dîna, kitaba we yek kitaba, pêxemberê we yek pêxembera. Tu birayê wî di dîn de. Tu jê acizî ne ji ber mesela Kurdistanê. Tu jê acizî ji ber ku ew şîî ye û tu sunî bi 1400 sal şer di navbeyna we de heye. Ma zembê min çi ya? Şîî hatin ketin Şingalê, çendî DAIŞ dirêj kirin got heyfa Êzîdiya req req req, me destxweşîk da şîîya, dinya xera bû. Ji hidûdê Îranê bigire heta bi hidûdê Tirkî cehşikê Saddam bûn. Sê ribê Kurdê Tirkî qorocî û mît û ajan in. Nîvê Kurdê Rojava bi muarada û mamuarada re û bi emşat û memşata re kar dikir. 200,000 îstixbaratê Kurd li Îranê ku îstixbaratiyê ji dewleta Îranê re dikin. Me bi hemî jî sûcê Qehreman Êzîdî ya û nabin xwedî welat sûcê me ya birayim. Sûcê min e. Rabin şev û rûnê xebera ji min re bidin û bêexlaqiya ji min re bikin. Qehreman Êzîdî we kiriya dijminê yekemîn di himberî xwe de. Çima Êzîdî ya? Mêr bin. Pişta şaşa de xebera nedin û di pişta şaşa de sixêfa nekin. Bibin xwedî exlaq û xwedî terbiyet. Di sosyal medya de bêexlaqiya herî mezin ji we derkevê. Ti welat û qewm û milet vê bêexlaqiyê nakê. Sûretê dayikê hev de hûn hildidin, sûretê xwîşka hûn deynin pişt xwe, sûretê zarokê di pêçekê de hûn deynin pişt xwe hûn xebera kin. Hûn sûretê alê hev dişewitînin. Hûn sûretê serokê hev di bi şevoro tif dikin wan. Tiştik namînê ku hûn nabêjin cangorî û şehîdê xwe. Bêexlaqîk namînê hûn bi hev di nakin. Xiyanetîk namînê hûn bi hev di nakin. Wela qehreman êzîdî nahêlan bibin yek. Xeberek amûd ya eya heşa heşa dibê tira xwe kin qûna xelkê. Yaw eyb e ji we re ji xwe fêhêt bikin. Yanî ti karê me nine ku em nerabin bi şev û roj reda we bidin, bêexlaqê bêedeb. Bi hezara pêşmergê we bi destê cehşike hatin kuştin. Bi hezara şervanê pkk bi destê bît û ajane hatine kuştin. Bi sedan keç û xortê Rojava bi destê tirşikçiya Rojava ku mîtîtiyê û emîltiyê ji dewleta Tirk re kin, hatine cangorîkirin. Û Rojhilat jî wilo. Xiyanet, ev hezar salî ku li xiyanetê dikin. Xiyanetî wel ala xwe kiriye, xiyanetî wel edet û teqalîdê xwe kirine, xiyanetî wel welatê xwe kiriye, we xiyanetî li şoreşê xwe kirine, şoreşê we bi destê we hatine xerakirin û bi têk ve çûn. Şoreşa pkk tenê maye, ew jî hûn hemû çiko gura li dora wê şoreşê bûne kom, hûn wê şoreşê bişkênin, bidin erdê rojkê berî rojkê, berî dijmin hûn hicûmê berdin wê şoreşê. Ma sûcê qehreman Êzîdî ya. Qehreman Êzîdî. Yanî Qehreman Êzîdî nikare dawa mafê xwe jî bike. Qehreman Êzîdî çênabe êş û azarê xwe û miletê xwe jî bêje. Qehreman Êzîdî dibe hurmeta dînê me bigire. Hurmeta dînê me bigire. Baş e bi navê dînê te û bi navê Allahê te keçikê me ji keçikanî xistin. Kam ê bên keçikê we ji keçikanî bixin? Hûn ê qebûl bikin? Welew demîr û ojdanê me û exlaqê me û bahoriya me vî tiştî qebûl nake. Me îhtîramî ji kirîvanê min re, me îhtîramî ji biraderê min re û hevalê min re ê ku ij bikin. Me îhtîramî ji gundî û cîranê min re ê ku hurmeta min digirin. Carê nehên em sînorê bêexlaqiyê bi hev din re derbas kin. Xaniyê me wet serê me de hedimandin. We miletê me tar û mar kir. Yanî miletê me di Keneda û Amerîka re derketiya. Ev 10 sal e di binê wan çadira de dieyşin xulam in. Wela heta niha me tişkî xerab ji Êzîdiya nedîtiye. Ti karê tişkî xerab ji Êzîdiya bibînî. Me yekî Êzîdî wêrê bêje ez Êzîdî ba. Êzîdî xulam in li ber destê te, ebîd in li ber destê te, ço ço hoş hoş e. Zêdetir Êzîdî ka te kujanî Êzîdî tu bi karê bibînê li başûrê Kurdistanê û li bakurê Kifristanê ne Kurdistanê. Ku karibe vê roja Remezanê de çixarakê vexwî. Kujanî Êzîdî wêrê bêje ez Êzîdî me bi serbestî li bakur û li başûr û li rojhilat birayê min. Heta te hatî van Ewropa jî deverna te hin kabînê Ereb in, Tirk in, Efxanî ne, Pakistanî ne, yekî Kurd di nav de ye û yekî Êzîdî ye. Gote dît wî yê Kurd çû ji Efxaniya û Pakistaniya wan tev de re got, ev însankî Êzîdî ye, îbadeta nizam çi dike, însankî kafir e, qetla wî helal e. Ew ê herê wan Ereb wan Efxaniyan wî yê Êzîdî har bike. Ser de jî wan pêk em pêkveşiyanê xwazin em birayê hev in. De biqel'e lo. Bi qel'e hê qel'andin erzan. Tu biratiya te heram xayînê xwefiroş. Jiyana te û dîroka te tev de xiyanet e. Milyon û nîv Ermenî kuştin. Niha vê cih hinek ji wan rabûne tirrek û virek. Birayê me Ermeniya em kuştin. Ermeniya ferman li me ra kir. Ê ka delîl û isbatê xwe bîne. Em ê delîl û isbatê em Ermeniya Ermenî camê re delîl û isbatê xwe bînin. Bê ma Kurda çi bi serê Ermeniya kir? Çaxê fermana Ermeniya da. Em ê delîl û isbatê xwe bînin. Bê ma çi xiyanetî li me hatin kirin ji mîrê kora bigre heta bigihê nizanim kê. Bê ma çiqas jinê Êzîdiya ji DAIŞ xerabtir bihanin bi serê Êzîdiya û niha jî timsalê mîrê kora li Sêmêlê ya nizam li kuderê timsal jê re çêkirina. Kam jî timsalkê Sedam çêkir hûn ê qebûl bikin wî tiştî. Wey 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 wey. Me tişkî ji vî miletê faşil ji Xwedê re nelazim. Ê miletkî 70 milyon û ne tiştik. Ne nasnameya, ne pasaporta, ne deng e û ne reng e. Yanî hê tu nebûyî xwedî welat, diktatoriya te li ser serê min got tê meşadin. Ileh tu bê ez Kurd im. Birayê min ez Esosî me, te çi ji min a? Ez hur im min rîna xwe. Tu kefîlê min û Rebê min î, tu karê bi zorê min bikê Kurd. Serê te bi min û raya min û fikra min tê şê. Heger tu bêjê min, tu bê wela wek min be divê tu jî wek min bê. Hê tu nebûyî xwedî welat vê diktatoriyê li ser serê min kê. Te te timsalê mîrê kora rakir, ez jî zê timsalê Sedam deynim. Çilo te timsalê qatilê min danî xweş e bûa? Ka ji min re bêjin ê xweş bê bûa? Na ê bo ne xweş bê. Lê ez xwe wek we pîs nakim ez timsalê Sedam nadeynim. Stran li ser Sedam çêkirin. Eyd mîlada Sedama çêkir wela Êzîdî bi Sedam re bûn. Xayînê xwefiroşê ji Xwedê re ne lazim. Silav û rêz ji bo ne her însanekî birêz û çavê her însanekî camêrî baş maç dikim. Ev gotinê min ji wan kesan re ne û kesê ku bi şev û ro tên bê wela qehreman Êzîdî fitnê nabîne me dikê. Fitne û nava hev dikin. Rojkê jî ji devê min derneketiya û min layîqî xwe nedîtiya behsa simbêlê serokê we bikim, behsa cangoriyê we bikim, tevlî vaqa xeber û kifriyê ku hûn ji me re kirin. Li ser sosyal medya ti kesî wek we xeber ji me Êzîdiya re nedane. Ti kesî wek we hicûm bernedaye me Êzîdiya. Ti kesî wek we bêexlaqî li dijî Êzîdiya nekiriye. Û li dijî hev dijî hûn dikin. Gazin ji we nabe miletê ku li dijî hev bike, ji xwe li dijî her kesî jî bike. Û dîsa silav û rêz ji bona şoreşa min a Rojava, ji bona şervanê azadiyê û ji bona her biraderkî ku heq dide min ku demîr û ojdanî wî bi însanetî dihejê û dibe xebera birayê qehremana. Çavî maç dikim. Demek xweş.